Ji bo seranserê cîhanê aram be divê xweza parastî be. Her tiştê jiyanê ji xwezayê tê û jiyan bi dewlemendiya xwezayê watedar e. Xweza bandorek wisa erênî li ser mirovahiyê dike ku mirov bê xweza nikare jiyanek bi rêk û pêk bidomîne. Her çiqas mirovahî erka xwe ya li hember xwezayê baş pêk neyne jî xweza dilê xwe nahêle. Ji bo jiyan bi aramî berdewam bike tişta ku dikeve ser milê wê dike. Xweza her demsal bedewiya xwe û comerdiya xwe pêşkêşî mirovahiyê dike. Demsala bihar û havînê bi reng û rûyê xwe can dide jiyanê. Dema sar û seqem ket, nebatên xwezayê dibin şîfa ji mirovan. Gul û çîçekên li rûyê erdê dipişkivin, dibin xwarin, dibin derman û dibin can. Dema demsal vediguhere zivistanê nebatên xwezayê dibin bi qedr û qîmet. Her çiqas mirov serî li nojdar û nexweşiyan dixin jî kesên sûdê jê digirin, nebatên xwezayî digirin jî pir zêde ne. Cihên ku nebatên xwezayî lê têne firotin jî dikanên eqtaran e. Ew gul û çîçek û şînahiya li xwezayê şîn dibin li eqtara derdikeve pêşberê mirov. En zêde mesela em firoştin darçin em bifiroştin, ixlamur em bifiroştin, ada çayı, hatmî çiçeği, gül yaprağı mesela ew em gelek firoştin, nar çiçeği em gelek firoştin. Ev zêde bo soğuk algın, öksürük, bronşit, grip, nezle. Özellikle bo em gelek firoştin. Ana zivistanê hêna başle bû nebû vana distîne. Em baş vaye. Navê wî jî Hecî Nayde Çayî ye. Yaqlaşık 70-80 sal viya çê dibe. Hem boyê sarmayê, hem boyê çixikê ye. Ya min sarma girt ez viya bixwim na. Berê sarma zî veya vexwe, beyê sarma zî veya vexwe, tu daha sarma zî nakevî. Henî zamanda direnca meriv zî artırmış dike. Bağışıklık sistemi insana zî güçlendirmiş dike. Yani veya pir faydalı ye. Viya herkes kare vexwe. Zarok, mezin, piçûk herkes kare vexwe. Li Kurdistanê yek ji herêmên herî sar herêma Serhedê ye. Niha em we bibin bajarê herî mezin yê herêma Serhedê. Em li bajarê Wanê ne. Ji ber sar û seqama zivistanê li vê herêmê nexweşiyên ji ber sermayê jî gelek in. Ji ber wê cihê sereke ku welatî serî lê didin jî eqtar in. Müşteriyên me jî zivistanê gelek zêde ne, biharê zêde çûnî ne. Özellikle zivistanê gelek zêde müşteriyên me çêdibine. Zivistanê nexweşî zêde ye çimkî. Mesela nexweşî gava zêde bi gelek jî naşine xestexanê hêdî tên bitkisel olarak dikirin. Mesela macun bine veya te şifali bitkî bine. Genellikle we yönelmiş dikene. Zemanê berê zanistiya tibê ew qas ne pêşketî bû. Ji ber wê mirovan piranî bi nebatên xwezayî xwe sax dikirin. Roja îro her çiqas zanistî û teknolojî bi pêş ketibe jî girîngiya nebatên xwezayî ji holê ranebûye. Vê yekê mirov bi awayek vekirî li eqtara dibîne. Berê mesela gava nexweşî çê bû çi kes neçû doktora. Tatin şifalî bidikî mesela zêde ew dî hewa min gerçekten jî faydê tu hene. Yani faydê tu neba zaten ne tatin ne faydê tu zêde ne tên fayde jî jê dibînin ne. Berê mesela qet neçûne zêde mesela doktor çûnebûn. Hema gava êk nexweşî de dêlê şer girtiba yodî girtiba dîrekt tane deme. Deme îlacı standine. Helbet ji ber ku ewqas şifa belav dike mirov meraq dike ku gelo ev giyayên ha çawa tên eqtara? Li pişt wê kedek çawa heye? Mesela topkirina wê wisa dibê mesela gava çine çiya özellikle mesela ew gundî mîdî çin top dikene tînin temîz dikin baş temîz dikin Paşê tînin ne. Dikene mesele ewî dî çê dikene, baxa çê dikene. Bo me we tîne lê em jî piştîngî ew bê mena ewî diyê to hemiya sapê to jê ve dikene. Piştîngî em pakîte miş dikene we. Wisa ewî dikene firoşine. Di serî de jî me anî ziman dema zivistan hat gel piranî berê xwe didin eqtara. Lê belê ji bo ku mirov karibe bi dilrehetî giyayên bi şîfa bistîne, divê baweriya mirov jî li dikana giyafiroş hebe. Niha jî guhê xwe bidin hemwelatiyek Wanî. Da ku em zanibin ji bo çi berê xwe daye Eqtar. Memleketê me ji ber sarmayê cemidî sürekli heye. Îlacê tu jî li vêrê hene. Zencefîl, qara, qar, qarnebihar. Yanî ji mesela mecû, nexweşî tu çi bêjî li vêrê tu peyda dikî. Mesela hinde hurmet hebû evê berî başlê her gundekî yek tê de hebû. Piçûkek zikêşî girtiba veya serîşiye girtiba tedî tiştek tîna dayê îlaca nî xwe çêdikir dayê kurik. Vica şifa Xwedê ye. Tedî Rebbil Alemîn der jî dane derman jî dane. Hemî ji wê çendê mesela ma ew tişt vê gavê hemî li vê mewcûd in, hemî li vê hene. Niha jî em li Eqtarekê Amedê ne. Ev der giyafiroşa herî navdar ya Amedê ye. Dema hûn çûne navçeya Sûrê semta Balikçilara hûn ji kê pirs bikin Kor Ûsiv nas dike. Em jî hinek wan nas bikin. 130, 135 sal berê vî aqtalî Lokman Hekîmî dikirin. Yek çavê wî jî hindî ok bû yanî erzalî bû. Nedî na yanî her du çavê wî jî saxlam ama yek hinkî yek çavê wî de hinkî sixintî hebû. Boyê wî jî navê wî wisa lê xistin û Lokmana Hekîm bû jî ew. Wî navê jî ji xwe boyê wî li va de tê. Ana te gava got Kor Yusuf, ana min ana nîşanê te daye, tamamê giya, gava te giya tu giya bêjî, ji xwe îk şita dibin here Kor Yusuf. Çimkî hêna no meze hêna no no dikana vekirine, wana pek îlgiyê wan ve pitêtine. Ana tu herî derva jî yekî roportaj bike bêje tu yê baharat, tu yê giya bistînî, tu herî ku derê îşta bêje Kor Yusuf. Çimkî 130, 135 sal vî îşî dike, vî îşî jî tamamîle tecrübe yanî denenmişkirî ye. Ji ber ku gelek giyayên bi feyde û baharat ew bi xwe çêkin, Ev dikan nav û dengê xwe belav kiriye. Bi taybet hin baharatên ku temên xweş didin xwarina ew bi xwe amade dikin. Viya mize vî sosê ızgara sosî, salata sosî, qehwaltilik çemene ye, zeytin sosî vana hemiya vî dikana çêdike. Hemî gram grama hemî eyar dibin. Hemî çê dibin û farqlî tat zî dide yemegan. Gava vana te tê de meze vê vê derê. Mesela vî mesela Diyarbek pir dolma hez dike. Vî dolma baharatî vana çêkirine. Tu herî Tirkiye ku derê li vê derê başka cê tine. Farklı tama wî ye. Çimî vana hemî gram grama tartmış kiriye. Dane insana, insana hemiye ta oka wan meze kiriye. Tama wan meze kiriye hên hatine. Yani vana heya nedin insana, heya insan dönüşüm nebe. Yani ne vî rafê danayne navruşin. Boyê barate zî, boyê giyaya zî her tişt wisa yani doğal e. Ê müşterî tê ana min ji we çêkir ya qarişim. Vaya ye. Wek tê zanîn Kurdistan bi giştî ji hêla nebatên xwezayî dewlemend e. Bi hezaran giyayên bi şîfa şîn dibin li ser çiyayên Kurdistanê. Em binêrin ev nebatên xwezayî a li eqteran tên firotin ji ku derê tên? Herî herî lê de tê. Her cî tê. Heya dervazê Licê tê. Hezroyê tê. Îlça Diyarbekir hemen hemen hemiyan giya tê. Pirê wî hem Îstanbulê tênî. Heya yurt dişî tê yanî giyayê. Hemî giya jî degîş dibe. Ana giyakê vê derê yetişmiş bibe ê derva were yek nine. Hemî her du yek ev ninin. Giyayê li va top dibin yek fabrîka tê tine. Vê hemî gund munda top dikin. Vê hemî gunda top dikin tînin hişk dik tînin cem me em jî hemiya pakiş dikî em meze dikî em paket dikî em didî însanan. Çawa erdê top dibe tê cem me Sadece hişkbirina wî başka tek ok nabe. Viya bi desta, bi kîmyasala çê ok tîne ba. Sadece viya çawa çê dike yanî em îlac mîlac navêjin kî. Qorîcî made davêjin. Vana qorîcî made tine. Ji xwe viya salê carkî derdikevin giya salê carkî zî gawa derket ji xwe zû diqede. Namîne. Gava salkî yanî vî giya zî du sal sê sal zî bimîne tişt pê nabe çimkî vana tamamîle organîk in. Yanî katkısız in, îlaç pê titin in. Cihayê me genellikle ez yanî Doğu bölgesi ez bêjim hewe zêde ji wê rê din wa çiya wa zêde bo me tên milê Antepê bo me têne heta Îstanbulê jî bo me tên mesela Ixlamur ew ji Îstanbulê tê mesela her dem taze ye ve te Adaçayê ew çiyayê ji verda tên mesela Noduzê özellikle milê me yê Noduzê gele têne bo me. Heta Îzmîrê jî tên tiştê tu henî Îzmîrê jî em dixwazin têne. Niha hûn dixwazin van nebatên li eqtara tên firotin hinek nas bikin. Gelo kîjan giya bi kirî kîjan nexweşiyê tê û her wiha feydeyên wan çi ne? Mesela özellikle yên nexweş bite wê soğuk algınlığı bigir grip nezle tiştê we bite özellikle bila darçinê ixlamur quşbûnê hatmîçey mesela gül yaprağı ewê bila navê de bite şîlan kene şîlan keme özellikle ewê navê de bikelîn ew gele baş in e. Eve mesela hewlican ew taze min behs kire mesela ewe ewe aha hewlican ewe eve zencefîl mesela dikene navêk da darçîn eve darçîna taze min pisyar behsê wê kirî mesela eve jî şîlan kirine şîlan jî dikene navê da eve her çara dikene nav da bir de qara bere heye îstota reş em dibêjinê ya ew qaranfîl in mixik ewe dikene navêk da artı bir de ixlamura me heye mesela ew jî dikene nav da nar çiçeği heye gül yaprağı ewe dikene navê da eve özel olarak qarışım çê dikene eva. Bo vexwin. Ev bo soğuk algınlığı, öksürük, bronşit, grip, nezle, özellikle bo kullanmışken iltihap, idrar yolları heta wê re jî fayda wê heye. Ana îşlamê de giyakê din ez ê bêjim, ew jî boyê zarokan. Dibin antîbiyotîk didinê kê, şurûb didinê kê, bila wana nedinê. Vî her du giya ye, vêya papatya ye, vêya zî hîro ye em jê dibin. Vana zî vê derê heye. Tije li vir derê top dibin. Bi vêya şîrê têkelandinê vedixwe, vêya zî avê. Vana bidin zaroka axir kes jî şirû balgam sökücü ve tişt gerek nake. Avê her du giya zî boyê zaroka hêna no bûyê zî ê du sê roj zî karê vana vexwe. Tu zerara van tine. Vêya mezekî saqiziyê. Mestekî jê dibe. Vêya hem dikeve nav pastê hem dikeve nav nana yemegê ama eynî zemanda vêya boyê unserî, mîde unserî bîre bîr baş dike. Penîşte, vêya tamamîle penîşte. Giya çê dibe heya heya barsaxa vaya zî hemî giya ne. Yani ê tipa mipa ne wek ne ne li virê. En zêde zivistanê cem e boyê sarma ê boyê sarma tên cem me. Ê sarma girtine. Ê kixikê tên. Ê ji xwe gava zivistan were ateşa insana meriv zêde dibe. Çima o jî întihab bibe. Gurçe Köka wî ê bibe ya ê boğaz enfeksiyonî geçirmiş kirese tên. Ew jî hemî qarişima navê vî ya Hecî Nahîde Çayî. Ev karê ha ne ewqas hêsan e. Pêwîst e mirov giyayan baş nas bike. Lê belê çiqas mirov zanibe jî giyayên ku şifa belav dikin wek behrê ye. Zanebûna mirov têra wan nake. Min jî 25 sal berê 25 sal berê em, em li va ji xwe me tişta difirotin em hatin ew jî Xalê me ne em ca me girt em bayê li van bi ev re wek biratî em dişixulin. Yek nikare bêje ev piştiya çimî çima vî giya wisa pir zêde çê dibin wisa pir zêde derdikevin tu çiqa bizanibizî vî giyayê de tu dîsa ecemî dimînî. Çimkî tu zanî ana tu doğa tu herî ku derê Farqli giyê ye. Farqli giya derdikeve. Boyê wî zî tu nikarî yani ez bêjim ez vî dort dordixê vî îşî ustayê vê îşî min. Çimkî vî carî tu tu bêjî ger em zî emrê te nagîjî. Ji ber navdariya vê dikanê çûndin û hatina wan pir e. Bi taybet dema zivistan tê muşteriyên wan jî zêde dibin. Aleyküm selam. Xêr hatin. Kerem kir. Ha, çend heba bû? Çar heba. Tamamê zeytînê bû. Na bise way dir. Viya bu viya vî sabun jî vî sabunê jî boyê por boyê kepekê boyê qaşintiyê. Bazî pir baş in. Ji xwe hûn wezî wayî dibinin însana tiştê denemişkirî heya ser çava bin. Sax bî Xwedê ji te razî be. Însana heya denemiş neke ji xwe em tez em ewk nakin. Em didin sê çar heba, deh heba, 20 heba gawa jê fayde dî vî carê tu yê werê ez ji te bêjim vî giya baş e. Vîya giya vî giyê karê bisekine bistînê. Wekî ku xuya dike kesên diçûn û tên ji hev naqetin. Niha em berê xwe bidinê ka mişterî piranî kîjan giyaya distînin. Zivistanê em pir vana diçin. Papatya pir baş e. Ê ana ez ê nîşanê we bidim ada çayî ada çayî pir baş e. En zivistan em em pir giya vana diçin. Meca çaya tirş heye. Ew jî pir baş e. Ew jî hundirê hundirê vayazê heye. Boyê sarmanê. Boyê çixikê. Eynî zamanda vana vîtamînê zî didin. Eqtar ne tenê xwe rû giya difiroşin, her wiha ji hin nebatan derman jî çêdikin. Hin nexweşiyên di nav civakê de belav bûyî mirov dikare dermanên wan li eqtara bibîne. Mesela êk bêtin bêşike bo me veya te özel macunekê çêke veya te bo nexweşiyekî astim bronşitê özel bo me macunekê veya te bîtkeyekî bo me qarişik bike ew ê jî em çêdikene. Viya rehmetî diya me çêkirî. Erê. Navê wî Ciwadet e. Wayê wî bûyê wî şta dibin ve 80 85 sal viya ji wayê çêkirinê. Wana nîşanê dare heya ana çê dibin. Nav bi navê wî jî em dewam dikin. Hecî Nahîde Çayî ye. Xwedê rehma xwe jî pê bikin. Ez ê vana ji we bêjim ana. Yek ixlamûr e, yek zencefîl e, yek zerdeçal e, yek tarçin e, yek quşburn e, yek hîbîskus çayê em dibin. Ê çayê tirş em dibin. Vana li pêre dibin. Viya pir derdikeve. Hemî vana tevev dibe. Yek tenê vexo viya jê en az yanî pênc şeş dema karî çêkî. Hema pênc şeş heba vexwin çar dem dikî, çar dem zî doze darê dêdikerandinê. Ya jî boyê sarmayê yaklaşık 70-80 sal viya çêdibin. Vî qarşimê. Hundirê wî zencefîle ye, zerdeçale ye, tarçine ye. Ez ana yek çêkim ji xwe hûnî bibînin. Boyê sarma, boyê dîrencê vana pir baş in. Gava te sarma negirt jî tîwkarî vana vexwe. Gava te veya xwar jî hem sarma te vana xurimiş dikin hem jî nefesa te vedike. Gava ba berf jî bibare tu nizanî berf barî. Însana hinkî germ jî pir pir germ jî digirin. Nizana vî qarişimê de dîsa li we cem we çêkim. Ya tarçın e. Ya ıhlamur em dikin eke. Karin terezi vê derê ez ê li wê dê darpîş bikim. Em wana avlican, qurnefî. Vî qarişimê ana nîşanê te de veya ye. Veya wek çayê pir ew kezî. Wek çayê dikelîn ava vedixwin û ya avê qediya nabêjin. Eynî demkî sê cara hûn karin bikelîn. Di van salê dawî de êdî bijîşk û pîspor jî dibêjin nebatên xwezayî ango giyayên çolê ji bo tenduristiyê gelek baş in. Eqtarê me bang li gel dikin û dibêjin zivistanê çay qehwe venexwin. Werin van giyayan bikin çay û vexwin.